Êvar baş. Sebrî Silêvanî digel we ye ji xelekek nî ji bernamê vî de. Bi xêr bên ser çavan. Cara dî xeleka dî me behsa heft hekîmên Yunanê kir me gelek nav gotin ku tifaq li ser nebî. Hindeka Sokrat û Eflaton, Aristo jî dabîne li gel hindeka jî got nexêr ev ê dîtir bîn ev ê min pêşkêşî we kirîn. Ya girîng ew e îk ji van heft hekîman Talîs e. Talîs kî bî û çi bî û fikr û felsefa wî çawa bî em dê di vê xelekê de di xizmeta we de bin. Dibêjin mirovekî gelek sersan bî, mirovekî gelek yê li derdora xwe bi xwe ve mijîl dikirin. Berî wê ez bêjim ku Talîs 550 saleke teqrîben berî zayînê hatiye, berî Îsa pêxamberî, kewate bi te 2500 sal. Mirovekî herdem hizir dikir. Dibêjin heta wextî dixwarî hizir dikir, wextî bi rê ve çû hizir dikir. Berdewam hizirê dixwe di jiyanê de dikirin, di dinyayê de, di gerdonê de, çavê gelek cara li esmana bûye. Heta wê derecê dibêjin carekî hindî hind berê xwe da stêra û ewra û rojê wekî dibêjim şev û roj. Bijin carekî kete di çaleka avê de û gelek êşa. Te xêr e gotê manê çavê min e lê wî çavê min li serî bî. Diyar e mirovê mufekir, mirovê hizirmend xwe berpirsyar dibîn beramber wî karê ku ew dikit û talîs yek ji wan kesan e tabanê ji ber hindê rêzek mezin lê tête girtin heta wê radê dibêjin babê felsefê ye an babê fîlosofan e. Ji binemalek xanedan bî û rêwatekî dibêje bi eslê xwe fînîqî bî. Ew fînîqî di vê gavê li devera bêjin nêzîkî Lubnanê wan dira hene. Heta çi radê rast e an ne ev e ne gelek giring e lê fikr û felsefayî bo me giring e. Ez dê di vê xelekê de derbareyê Talîsî em dê li ser hindek tewere sekinin bo nimûne Talîs û zanist, piştêngê Talîs û fikra wî ya îtîdalê ka îtîdal çi tişt e û herwesa Talîs û êkgirtin Û piştî hingê li dumahekê em dê bêjin boçî Talîsî biryara felsefê de bibite feylesûf çunkî karên dî hebîn û li dumahekê jî hindek gotinê tu yê pir biha ez ê pêşkêşî we bikim. Mesela fels zanistê Talîs û zanist dibêjit yekem kes bûye dinyayê de Talîs ku hizra mirovî ji mîtosê berev logosê birî. Yanî hizra mirovî ji efsanê û xurafata û xeybiyata berev jiyana waqiî natî. Berev hindê ku însan eqlê xwe û fikra xwe li ser her zahirekê bite karî. Lewma jî dibêjin Talîs babê felsefê ye an babê feylesofan e. Ya duwê Talîs damezrînerê rêbaza zanistî bî. Yanî eger nûke bi hezaran peymangeh û sazî û dezgeh û zanko û lêkolînê zanistî hebin, eger nûke peyva zanist serwere dinyayê hemê ye piştî felsefê, nexwe Talîs damezrînerê wê bî berî 2500 salek çunkî ewî ew rêbaze damezrand. Bo nimûne hingê ewî digot Lazim e em bixwînin boçî birîsî vedid, boçî baran têd, boçî sar e, boçî germ e, boçî şil e, boçî ter e, boçî hişk e. Ev sohbeta hemî Talîsî teb'en berî 2500 sala hindê qane nebî bêje hema nexêr sebebê hey. Sebebê hey baran dibarit, ew barane çawa dibarit, sebebê hey erd dizivirit, sebebê hey bo nimûne aştî çêdibit an aştî çênabit an diktatoriyet û heta dimayekê an edalet hemî tişt bi sebebî ve girêda taban. Wekî dî ewî di wî zemanî de zemanê ku zanist pêş neketibî ev teknolojiya nebî ewî stêr kirin rêber bo misafiran. Hingî jî diyar e bazirganî hebî çol bîn welat ne mezin bin wekî noke milet zêde nebîn wekî noke. Yekem kes bî ku stêr kirine rêber da ku misafir an karwanê misafira an karwanî ez bêjim rêka xwe hunda nekin û hingê ewî behsa roj xeyrînê dikir. Got filan salê roj dê xeyrit an filan rojê. Taban ev hemî nivîsiye bi delîl û isbat. Heta wê derecê yanî zanistî wî hindê pêşketî bî dibêjin wextî seredana Misrê kirî li ehramatê Misrê nêrî Misriya nizanî ehramat çend bilind in. Yanî dibînin û yê wan e bes nizanî çend bilind e. Pa tu neşê fîtê jî bigirî pê ve biçî. Gotî gelek efsane heye hemam dê sîbera wan e zanin ehramat çend bilind in. Yanî tiştekî nîbî bo Misriya kesê ew hizire nekiribî talîsî ew hizire da wan e. Ewî tiştek gelek muhimê gotî ez hez dikim beşê yekê de ji bername îşaret pê bidim dibêjit talîs dibêjit eslê dinyayê eslê hebûnê hemê av e. Eger hîn bala xwe bidine vê gotina wî geleka girîng e. Yanî ew nabêjit hemî tişt avê çêdibit, bêjit eslê hemî tişt avê çêdibit. Yanî destpêka her tiştî. Bînerên hêja heker em vê gotinê bînin îro û em helsengînin em ê diyanetê de jî bînin. Bo nimûne dibêjit we cealna minel maî kulli şey'in heyy. Taban talîsî 900 sala berî hingî ya gotî. 800 900 sala. Bes pa diyanet jî mutefeq e dibêjit yanî eslê her tiştî an jiyanê ji avê ye. Û her wesa zanistî jî îzbat kire ev e. Bo nimûne ev niyazik û şuhbêt ku ji esmana bo me tên, ji derveyî kura zemînî, niyazik û şuhb her du tên. Şuhb gurzêt agirî ne bes niyazik made ye. Yanî bêja ber bit, madek dî bit, filizek bit, asin bit. Zanayêt Emerîkî li van 20 salê çûyî lêkolîn li ser wan niyazika kirin, av tê de dîtin. H2O remzê avê ye. Gotin madem ev berêt Agirî ji derveyî dinyayê tên, ava li wêrê heyî, mana wê jiyana li wêrê heyî. Dîsa gotina jiyana li wêrê heyî, li gel gotina Quranê diguncê tu wextî dibêjit we cealna minel maî kulli şeyin heyy û di eynî demê de wextî talî jî dibêjit hemî tişt eslê wî ji avê ye. Yanî giring e em zanin 2500 sala berî noke berî edyan bêjin, berî ilim bêjit talîsî gotî eslê her tiştî ji avê ye. Derbarê xala dî talîs û îtîdal. Îtîdal yanî naverast, nîva tiştî em bêjin. Renge tesîra aîlê li ser wî hebû. Talîs ji malek xanedan bî. Yanî ne maleke gelek dewlemend an maleke gelek feqîr. Ji maleke yanî wez'ê wan baş bî ez bêjim. Evê tesîrê li perwerda wî kir. Ewî digot ez ne li gel zengînê zengîn im û ez ne li gel feqîrê feqîr im jî. Yanî gelek ciwan e yanî yanî dê bo çi êk gelek zengîn bit? An dê bo çi êk gelek feqîr bit? Hema bila êk zengîn bit bila êk feqîr bit. Bes heger tu gelek zengîn bî Wek Ewropî dibêjin her tiştê gelek pê ve bit taban xerab e. Tu gelek avê jî vexwî xerab e, tu gelek seferê jî bikî xerab e, tu gelek xwarinê jî bixwî xerab e, tu gelek bin vî jî xerab e. Bes pa tu bin vî ne xerab e. Vêca Ewropî jî noke we dibêjin ewî hîngê gotî, gotî zengînê gelek zengîn xerab e û feqîrê gelek feqîr jî xerab e çikî di dirbek kevte di mujtemeyê de. Hizra wî ya mu'tedel, ev e mufekir piştî wî hatin dibêjin, dibêjin hizra talîsî ya mu'tedel ya naverast tesîrê li sîstemê siyasî li Yûnanê kir. Yanî sîstemê siyasî ew nîzamê hukmî çênabit nîzamê hukmî gelekî tund bit, tundraw bit, gelekî dibêjin dijwar bit, diktator bit. Çênabit gelekî sistoxav jî bit. Ji ber hindê jî ew fikra nava rastî eva talîsî pêşniyar kirî, fikra îtîdalê. Mufekir û hizirmend em dibêjin feylesof wesa bû çend dibêjin tesîrê li hemî sîstemên dinyayê kire. Ev ê pêgiriyê pê dikin. Xala dîtir ya ez dixwazim îmajê bi wên hêja pê bidim talîs û îgirtin. Îgirtin an hevgirtin. Ewî hîngê digote hikûmdarên Yûnanê digote wana Beramber leşkerên biyanî divêt em federasyonekê pêk bînin. Yanî te dît wî zemanî Farisa û Yonaniya şer li gelê ku didikir zemanê hêj berî Daryosî û berî Eskenderî jî. Talîs wek mufekirek di nav miletî de gote serkirdayetiya siyasî an hakimên wî zemanî gotê miletê Yonanî federasyonekê pêk bînin da bi şên qewetekê pêk bînin beramber Medda Farisan. Mixabin guhê xwe nedane Talîsî. Wextî guhê xwe nedaynê piştî hingê Yûnanî şikestîn, şinîka gotina Talîsî çû borî me guhê xwe nedate. Taban ketin destê Farisa de û rezîl bîn û kuştî û birîndar û mefqût ev sehbeta hemî çêbîn şinîka hizira Talîsî kirin xwezî me guhê xwe daba te. Ê girtin meqseda Talîsî ne bes ew e bo bo miletî an eskerî. Ê girtin ewî ji dinyayê wergirt Talîsî. Ev fikira girtina we Talîsê Înatî daye me ji dinyayê wergirt. Bo nimûne Talîsê dibêjit em hemî yê li êk dinyayê de dijîn. Yanî em ê ku didigirin me vêd me nevêd. Bo nimûne ez hêj wazih kim. Bêjit cîhana darûbera ya heyî. Cîhana heywaneta ya heyî. Cîhana mirova jî ka heyî. Bes hemî pêk ve ê ku didigirin vê dinyayê pêk ditînin. Yanî hêj wazihtir. Baxçeyekê tu dê çiyê 50 new'ê gulay tê de. Bes ew gule ê ku didigirin du mahîkê dîmenê baxçeyê dine me. Yanî ew ê girtine heke nav wan de nebit, heke şerê ê ku dibkin ê ku dibdin, dîmen dê xerab bit. Bo nimûne heker dar û ber û heywanet û mirov ber bine ê ku do. Teb'en dîmenê dinyayê dê xerab bit. Ka çawa heker gul hemî bi nafêk bikevin, dê dîmenê baxçeyê xerab bit. Endamê di leşê mirovî, heke noke dest û pê û yê ji nav de û yê ji derve ê ku di negirin, hema mirov xwe dê xerab bit. Ji ber hindê fikra Talîsî derbareyê girtinê geleka balkêş e teb'en. Bi taybet milet û dewletan ev di barê siyasî de bi xwe bi kar înatin bo kê? Taybet Ewropa bo ew milet û em bijin ew dewletê kêm netewe gelek lê hebin. Ez hez dikim di vê kêlîkê de hîn hizira xwe di vê gotinê de bikin, Li Rojhilata Naverastê çendîn kom hene, çendîn milet hene, çendîn mezhebên dînî hene, çendîn qewmiyat hene. Ê ku du nagirin. Çar qewmiye li welatekê bin di şerê ku dikin. Çar mezheb, du mezheb, du mezhebê di Îslamê de Şîe û Sunne pêk nakin. Du eşîrê li gundekê bin pêk nakin. Yanî Talîsî berî 2500 salayê gotî ê girtin suretê dumahîkê diparêzit. Feydê vê girtinê çi ye yanî bo çi mirov êk bigirit? Ewelen bêjit çunkî êk çarenivîs me heye. Rast bêjit. Ya duwê êk hêz, êk ve hemîd bine hêzek û ya dîtir êk proje û di mahîkê jî dibêjit me êk neyarê heye. Bo nimûne Kurda. Em li Başûr, Bakur, Rojhelat, Rojava an Başûrê Kurdistanê hemî hizbên Kurdî. Ma dijminê hemiya ne êk e. Ê madem dijmin êk e, madem mesîr êk e, madem hêz êk e û madem proje êk e, ê nexwe êkgirtin lazim e. Wekî dîtir heke mirov di nav xwe de êkgirtî nebit, li gel xwe û zatê xwe û naveroka xwe, mirov li derdora xwe jî êkgirtin nabit. Û mirov li gel mala xwe, li gel cîranê xwe, li gel eşîretê, li gel bajêrî, li gel em bêjin dewletê jî êgirtin nabit. Ji ber hindê ev fikra êgirtinê heke em gelek kar li ser bikin wek nivîser, rewşenbîr, mamosta, zanayê em bêjin ayînî, îmam, mela em hemî pêk ve Teşcîa vê girtinê bikin di nav xwe de û li gel yê re xwe ve û beramberî xwe û ji malê dest pê bikin, ji eşîretê dest pê bikin, ji hizbê dest pê bikin heta digihete vê ca eşîret û eşîr, hizb û hizb, mezheb û mezheb, kurd û em bêjin misilman û êzdî filah heta di mahîkê em êktayekê parêzin û ew ew feyde diyar bit ku çarenivîs êk e û neyar êk e û armanc jî her êk e. Nietzsche derbareyî Talîsî çi dibêjit? Nietzsche feylesofê nihîlîzmê dibêjit Talîs yekem feylesof e di dinyayê de. Yani Nietzsche ji xwe we negotiye. Diyar e hindek sedem hene. Êk ji wan e dibêjit ji berî Talîsî kesê behsê eslê tiştî nekiriye. Berî wî hemiya digot hema dinya bi xwe ye û gelek xwedawendê teyîn. Baran ji xwe dibarit û edir ji xwe dizivirit. Û em nizanin dinya ji çi pêk têt, em nizanin baran ji çi tê. Yanî kesê nidizanî. Bes talîs hat li dîf eslê tiştî gera. Bo nimûne av çi ye, agir çi ye, meselen dîkêl çi ye, mirov çi ye. Talîsî ev tişte hemî wek esil diyar kir û sebebê duê ku Nietzsche dibêje talîs babê feylesofane dibêje talîs esil dûrî xurafê bir. Yanî ne hema ji dev xwe sohbet kirin. Bo nimûne wextê ewî digotî sîbera ehrama bipîvin hîn di tolî zanin. Ê rast bêjît yanî ne tiştek gote dijî eqlî. Taban ew dîrkirina felsefê ji xurafata ev e sedemê duê bî. Sedemê sê jî Nietzsche dibêjit xeberî talîsî ye. Her tişt ji êkê dest pê dikir. Ev jî bo min we gelek efsane ye. Rêya hezar mîlaş gavekê dest pê dikir. Bernamecê min ji peyvekê dest pê kir. Jiyaniş ji qêreyekê dest pê kir. Hemî tişt di dinyayê de ji êkê dest pê dikir. Ji ber hindê talîsî ev sohbetê tenê dikirin taban. Ev e sebebî ku êka wek Nietzscheyê bêje talîs babê felsefê ye. Pirsiyarek dî dête kirin bo me ev e gelek mereq e û balkêş e belkî bo we jî dibêjin boçî talîsî felsefe hilbijart çi karê dî bi xwe nekin bo nimûne nebî cotyar an bazirgan an werzejvan boçî nebî şair boçî bî feylesof ewî xelkê pirsiyar jî kir gotê zehmettirîn tişt di dinyayê de çi tişt e talîs Ewî nizanî lewma jî ev pirse tesîlê kirin. Got zehmettirîn tişt di dinyayê de ew e tu xwe nas bikî. Gotinê pa sanehîtirîn tişt çi tişt e di dinyayê de? Gotê ew e tu şîreta li kesekê bikî. Bala xwe bidinê ev keltûrê me mixabin em bo şîreta gelek zîrek in. Heta yê nezan jî tişê şîreta li mirovî bikit. Bes kes hewl nadit xwe nas bikit. Ev e 2500 sala berî nokeyê gotî me. Wekî dî gonê talîs pira yê te mirov dê çawa şêtib serferazî bijît. Kamîranî û xweşî û serbilindî. Got ku mirov wî karî neket, yê mirovî nevêt xelkek biket. Yanî heker meselen min nevêt kes diziyê biket, divêt ez berî hemiya nekim. Heker min nevêt kes neweyê bêjit, divêt ez berî hemiya nekim. Got heke tu wisa bî, dê mirovekî bextewer û keyfxweş bî taban. Min diviya ez îşaretê xalek dî bidim di vê bergê de. Em Kurdê dibêjin bîra me tê wextî em cihêl jî bo nimûne me werziş dikir an me tişt dinivêsîn babêt me dabêjin mala we ma nanî te mirovî. Hîngê li Yunanê hindeka gote Talîsî gotê Talîs ma felsefe dê nanî te te. Yanî bî tehedî bo Talîsî. Mixabin piştî 2500 sala jî heta noker rojhilata me hindek dibêjin eyalê xwe tu dê çî werzeşîkî çê ma dê dê nanî te te. Eve çi hed kompîterê tu dixwînî manan pê vet êt. Eve çi ye te me jî xwe reş kirib li kompîterî an înternetî an nizanim çi an bi resmî an bi muzîk jeniyê manan pê vet êt. Yanî na ne hemî tişt e wek Îsa pêxemberî gotî. Dibêjin bûyereke li gel Talîsî çêbî, Talîsî diviya bersivayî xelkê bidê. Te rabî çi kir? Panê bi xwe zanayeke tê digehit dinya çi ye û esman û roj û erd. Talîsî seqa xwend. Yanî cew xwend. Zanî dê bo nimûne du heyv dî dê dê babelîs çêbin, dê baran çêbit an dê mecaa çêbit an dê hişkatî cefa çêbit. Ez ê bo wê ewî diyê vegêrim Talîsî tehedî kir diviya bêjte xelkê ew tiştê hîn dikin bi sanehî eys çên bikim. Bijit felsefa me û ronakbîriya me ne bo naniye. Armanca me ji vê felsefê ne bo naniye. Her gava me viya em para kom bikin em diçên. Ji ber hindê jî carekê pêşbîniya guherîna cewî kir, gotî gotî sala bêt ku sala bêhit ewî zanî sala bêt dê baran gelek barit. Di salhê zîraetê de be taban kesê nidizanî. Rabî çi kir? Pare bi xwe deyn kirin, ço hindek me'melê zeytûnka li wê dewletê hemî îcar kirin. Taban alem yarî xwe pê kir, gote vey dîn bî. Bes çikî ewî zanî di sala bêt gelek baran bûrt ji guherînên cewî. Rabî pare kaşkivey natin deyn kir min ji we. Ew me'melê zeytûnka wextî zeytê jê çêdikin hemî îcar kirin. Wextî sala bêt hatî baran gelek barî, Ew zeytûne hemî çon wan me'mela. Talîsî gelek feyde kir li vêrê. Piştî têr feyde kirî û pare kom kirî gote wî xelkî dahîn bizanin eger me pare bên em bi çêm kom kin. Bes diyar ez bo tiştekî dî hatîm vê jiyanê. Ez ê hatîm xizmeta we bi rengek dî bikim bo nimûne bi fikrê, bi felsefê, bi nivîskariyê û gelek rêkên dîtir. Mal wêrê di birgê dumahîkê de ez ê hindek ji gotinê Talîsî bi sipasî ve pêşkeşê me hêja bikim. Hindek ji gotinên Talîsê feylesof yê ku wek bavê felsefê tête naskirin ez û hîn pêk ve em hizira xwe li ser bikin bêjit çi tişt wek hizirê bi qewet nîne, bi hêz nîne. Mirov dişêt bi hizira xwe li nav gerdonê bigerit. Û çi tişt jî wek erkî giring nîne. A gelek a balkêş e, dibêjit hizira mirovî gelek a bi qewet e. Mirov saya wê hizirê şê li nav dinyayê bigerit û erk jî gelekî muhim e, lazim e mirov pêgîr bit. Dibêjit hêvî mafê me hemî mirovan e, em hemî me heqê heye em hêviya bixwazin. Bi taybet ew ên ku çi tişt nebin. Dibêjit Xwedê ezelî ye. Xwedayê em nas dikin dibêjit ezelî ye, ne destpêk heye û ne dumahîk heye û em neşên temamî binyasin jî. Taban ewî berî gelek pêxembera ev tiştekî gotî. Û ciwantirîn tişt di dinyayê de, di gerdonê de dibêjit ew in neyê em dikin, yê Xwedê kirî. Bo nimûne şelalekê, çiyayekê, teyrekê, masiyekê ta dibêjit ew tiştê Xwedê kirî ew hemîşta ciwantir e. Dibêjit Erk gelekê pîroz e çikî li ser me hemiya ferz e bê cidahî wek yasayê taban. Zehmettirîn tişt di dinyayê de ew e wek min gotî gava dî mirov xwe binyasit, mirov xwe nas bikit. Yanî ne manê ew e hewl nede. Hewl bide bes rojane tu tê guhorîn kewe tu rojane xwe binyase û sanehîtirîn tişt di dinyayê de jî ew e tu şîreta li xelkekê bikî. Tu xwe durist bibînî û xelkekê hemê xelet bînî. Biş tiştê te bo xwe nevêt li gel xelkê neke. Ev geleka girîng e yanî wek meselek exlaqî fazîlet. Rabirdû jî diyar e, dibêjit em hemî zan rabirdû çi ye yanî berê çi bû, bes pa mixabin dahatû keş me nizan dê çawa bit, bes em xwe amade kin bo wî dahatûyî. Û gotina Talîsî ya Dumahîkê dibêjit pirbêjî ne nîşana zanabûnê ye. Heta heleqek din û feylesofek din bimînin di xêr û xweşiyê de.